Çora tu girtî. Tu biçi adrekê çûlekê tu girtî. Zîndan bû cihê hevniyasîna wan. Her du jî li ser madeyên bêhuşker. Gelek got gota min tu vî şûlî neşê pêl yanî min bi warî bi xwe bî min digot wan jî ez dê hêlim. Yek bi şeş sal û mehekê û yê din jî bi sê salan hatibûn zîndankirin. Em ê çin bozox û dayika te emrê xwe dê kirî. Nexweştirîn mewqif bû me ev Vî gencê 25 salî ji 2017 ve madeyên bêhuşker bi kar tînan. Di dema ew di zîndanê de dayika xwe ji dest da. Tiştek jî dayikê ama ama dayika. Jiyan dayika. Min sijnê ve ji dayika xwe ji dest da. Yê din jî ji 2016 ve. Wî di warê aborî de her tiştê xwe ji dest da. Her duyan di zîndanê de. Biryara destberdanê ji bikarînana madeyên hişber dan. Bu dema zêdeyî şeş meha ye derketîne û jiyaneke asayî derbas dikin. Wekî dibêjin tu çi bigerî dibistaneyê bi dest xwe veynî. Piştî ez eliftim ew car min hêroîn kêşa. Piştî hingê pêş bû piçê heta ez ketî min navenda madîdî de kristalê û macînê û va tişta. Tiştê ji hemû muhimtir ez ê bi te bêjim min dayika xwe ji dest da. Sê sal ez hekim bîm. Piştî mirina dayika min 11 heyva şînê ez ê ji sijin dikirim hema tiştê ji vê meztir nîne. Du cara hukûm bîm. Carekê salekê, cara duê jî kes pênc sal û heyveke hukûm bîm. Ji 2021 heta 25 tê vebîm. Te çawa biryar da tu êdî bihêlê? Xwedê em ez bi xwe bi xwe geşt me qenaetî ku tiştekî xelet e. Lê min gelek ez ku mesrefa wê dîtî de kirin. Nûke elhamdulillah ez gelek baş im. Derdikevim û malê we têkiliya kesê jî nakim. Telefon, snap, hemî şitê xwe ji min nî bedil kirîn reqemot xwe telefonê. Her Zaxo ez elim me teqrîben 2016 bû 17. Ev genc jî xêzandar e û xwedan çar zarok e. Hemî kes mirovî terk kir. Birayê mirovî û hevalên mirovî û vica bigire. Bu dema nêzîk çar salan bikarhênerê madeyên hişber bû. Xêzana wî li ser lêva dîwarê herifînê bû. Ez piştî ez ketî min nav de, ez şêm ji me te boriye min nehat heker tiştekê gerek. Lê li cihê wê hevjîna wî bû palder ku dest jê madeyên hişber berdit û car din vegerit nava jiyana asayî. Û te nebit jî tu dê gerek asayî bî. Yani lazim e te her hebe. Min agah ji hevî digot yani digot ev jî wek her kesekê ew genc e meseleyê tu şivê xeletiyê bî û êdî wana kir mesela êdî eqlê xwe girt û bi xwe kir nimûne û ders û dersek ji wekî dî wana kir. Ev jî masterîn polder e bû hindê. Mesela gelek cara me gurê dibîn êke sijnê ve wan filan bû sa da kef de sijnê ve te hindî wereqa mehkemê bo hat bo talaq zewacî mesela do xêzanê xwe ji te berdanê ser vî tiştî. Ew bî nimûne bû min ku ez bêjim xilas. Hema ev cara xilas ez derkevim êdî bes. Bawer bike kesek hebî û şexsek hebî yani eger ez bi te bêjim. Bu dema zêdeyî 10 sala ye rêkxirawa Omêda Geş ku karê serekiyê wê rûbirûbûna madeyên hişber e. Hindek mirovê hejar bîn, kesê nexwendewar bîn bes vê gavê yê di astê bilind, yê di rewşenbîrî. Li gorî wan bikarînana madeyên hişber li sînorê îdareya serbexwe ya Zaxo di metirsiyê de ye û rêje ber bi zêdebûnê ye. Perwerdê de mamostayê hebûye, kurê melayî jî tu. Belê mixabinî ve ew amarê ku dest me bikeftîş layê çaksaziya sinêlan ve li parêzgeha Duhokê nîva ew sinêleyên ku tûşî madên hoşber bûn yên îdara serbexwe Zaxo ne nîva diyê parêzgeha Duhokê bi hemiyê ne û bi şêweyekî giştî berawird gel salên borî pênc hinde ew kesên ku tûşî madên hoşber bûy deha. Û yê jina çawa ne? Yê jina jî bi şêweyekî giştî em şên bêjin sê hinde zêdebûnê de. Ji Şubata 2024 ve saziyên ewlehiyê yên Zaxo dest bi operasyonên berfireh yên destbiserdagirtina bikarhêner û bazirganên madeyên bêhuşker kirine. Di vî demî de zêdeyî heşt caran rûbirûyî hêzên ewlehiyê bûne. Piraniya wan rûbirûbûnan di nava sivîlan de bûn. Di encamê de sê sivîl û pênc karmendên hêzên ewlehiyê birîndar bûne. Xerîb Mecîd, Rûdaw, Zaxo.